Silav û rêz bînerên hêja û xweştirî bînerên kanalê Badînan. Xweşhal û bextarên dê xelkekaniya bernamê gund û şiyan da gehişne hevdu ve. Evrûke me gundê Dêrîşkê hilbijartiye. Gundê Berwarî Bala ser bi qeza Kanî Mase. Ku di nava vî gundî de birayên mesîhî û herdîsan birayên misilman pêkve jiyanê di nava vî gundî de dibene serî. Bi vî çandê ku di nava vî programê de û di nava vî gundî de em bişê xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştirê bikeyn. Navê evî gundî ev gundê nû ke em tê de kincî û tê de rûniştî. Navê gundî bênevî gundî gundê Dêrîşkê. Gundê Dêrîşkê pêk hatiye ji du netewa, ji du ayîna heku dibêjin. Ayînê bisilman û ayînê mesîhî her du di vî gundî de dijîn. Ev gund ji vî gundî jî teqrîben ev hindî li bîr û bab û bapîrên me û ew gund heye heta vê gofkê. Ev gunde ev her du Her du oyîna tê de dijîn û bê ferq û bê cudayî wekû bira û wekû horîkarê tê ku di vî gundî de bo avakirina vî gundî. Û navê Dêrîşkê jî hatiye wekû mezina bo me gotî navê Dêrîşkê hatiye Dêrîşkê hatiye gotin. Dibêjin di qedîm de di zaman de ev gunde gundê mesîhiya bû, gundê fila bû. Ev ca bên dêrek hebû li vî gundî de li zawiyekê gundî bû, rixekê gundî bû. Vê ca digotine evî gundî dêro li îşkê. Piştî hingê her hêdî hêdî ev nave sivik bûye bûye dêrîşkê. Wisa hatiye nûke hatiye tê gotin. Û ev gunde sala 1987 teqrîben wisa ev gundeyê hatiye xirabkirin ji lawê rejîma Be'es ve wekû hemî gundê deverê yê hatiye rastkirin textkirin ev gunde heta ku sala 1991 piştî koça milyonî ku çûne bo ser sinor û û vegêrena vî xelkî bo ser deverê ve Careka dî evî gundî ya dest bi jiyana konî kirî û dest bi gundê xwe kirî, gundê xwe hêdî hêdî yê ova dikin û heta vê gofkê jî belkî hîn bînin. Gundê ova ye elhemdulillah û gundê elhemdulillah çi qasî di gundî danînin û û elhemdulillah heta niha gelek baş e bi rê ve çitin. Wekû ova yê dinî di gundî de têne çêkirin, medresê totîne çêkirin, gelek şûlê totîne kirin bo vî gundî û hikmet jî heta rodekî baş e yanî berî hikmetê yê gundî heye. Wekû seredanê geşt û guzar û seredana gelek kêm in. Ji ber ku wez'ê emnî pîçek neyê neyê nabor e ku em bêjîn. Ji ber firokê mesela yê tirko gela caro tu neşê derkevî ji nîtoqê gundê xwe tu bi derkevî çira xwe ve. Çimku tu boron li ser yê li ser mirovî hey. Tewra te li cihekî bibîn îhtîmala tewra dê dê te dane te. Wekû hîn bîn belkî hewa gulê bî te ve li van derûberên me jî çend cor ev e qesif hatine kirin û alem hate kuştin alemeko sivîl û alemeko genc. Vê ji ber vê çendê em neşên eşnî toqê gundê xwe bi derkevîn geşt û guzar jî rexê me nûke kêm in heke tên bes xwe kêm yani ne wekû wekû pêşî. Abdulkadir İsmail Yahya. Xelkê Dêrîşkê me. Dêrîşka Berwariya. Dêrîşka Berwariya me. Bele. Ma min ku rojanê xwe çawa diborînin di gundê Dêrîşkê de? Wallahi rojê xwe ya xudan pazê pazê ve min jî bête. Aqorî şita aqorî av dana. Bele. Tu dikevin da di vî gundî de yan? Ez kevin da min vî gundî. Hendî xudet ala ez dim ez ê vî gundî. Bele. Navê Dêrîşkê ji kî ve hatiye? Navê Dêrîşkê? Bele, navê Dêrîşkê ji kî ve hatiye? Tu zanî Xwedê. Çeş Xwedê Teala ziyade nizan. Dêrîşka kevin tu zanî kî yê bû? Bele. Li hêrî bû li zikokê. Bele. Ev piştî ezî bû o bû ew ê dî nebûn neqil bûn hatine hêre. Bele. Vî gundî de pêkve jiyana heye birayet fala jî ke ten mesîhî jî misilman Fala jî ke ten hemî peyve Aidê wan û zimanê wan û evê wan hemî pey ve. Ji mêj ev gundê Mesîhiya li vêra ya ji bêjî nêje. Yê li vêra. Yanî pêkve jiyan vî gundî hebî her dike. Kevin da ev jî were ev dê pey ve bû. Belê. Hin ça serederiyê dikin taziyê tê ku dida beşdariyê. Taziya û ev ya çine taziyê zê ku du jî. Belê. Û rojên cejn ça çine cejnê tê ku. Çine eydê tê ku du jî. Belê. Demê ku tu spêdê radbîye ve di nava vî siruştî de tu yekem karê xwe çi dikey? Kore xwe dikem çim tona pazî. Tona pazî. Ez çima tona pazî de doş mude dikem û pazê çîte çiyo ez de memo. Belê. Te bi xwe çend pas heye ku di nava. Xwe de bê be şeş hefteyê min netirim. Belê hefte hefte heştê pas bû. Emer edî bû ez jî min kêm ke. Pazê dêrêşkê bara bi tir bijin yê spî ye yan yê reş e? Têkelek e. Têkel e. Têkelek e. Şivanê di gundî heye di gundî bi xwe ne yan jî di biyanî? Xwedê nû bin. Nû bin. Hindek a divê şivanî bi xwe bigire, hindek a bi dilê wan nîne. Nû batiye. Bara pitir hin çi berhemekî çînin dêreşê dîrîşkê? Sêv in. Sêv in. Hemî sêv in. Û berhemê avî rez û bax û ev hene ev. Rez berê hebû nika heywana tevêdî beraz û yê têlon. Ava ku çine no. Pîs dikin. Of ya heye ya zehf e rûbar mesela me re heta tirwan şehelwe û heta ser zêk çîtin. Û kanîk vî gundî de hene? Kanî jî ketên. Belê. Kanî tên. Kîş kanî ji hemiya bi navdartir e li Dêrîşkê? O nav gundî. Ya nav gundî. Belê. Navê tinde kaniya hene li bîra te dikevin da li vî gundî? Navê dikaniya? Ya zinc barkê hey. Eva gundî Wekî dîtir dema ku hûn çine zebarê hink bijîn mesîhî û bisirman pêk ve diçin yan jî him tenê pêk ve diçin. Pêk ve diçin. Dexl û danî li vara çinî nîska û nûka? Berê hebû nûke ne. Berê hebû. Berê hink jin ku zelam pêk ve çûne yanî bijîn ade yan jî him tenê çin zelam tenê Zelam ne naçine odeyê bes jinik çin. Jinik çin. Wextê berê hink weko şivan an ku çine berpazî bêrî ta. Bêrî a. Wa çi digotî dema ku pas ta te avdanê. Stran gotin. Çi stran digotin we bîra te çi tê. Jinkin bêrê serê salê jinik çûne bêrê bêrê. Do bêrken do hên hendek totin do êborî çine be. Êborî çûne be evê diyê. Şibon do bene gomlekî kepene şî bo evê diyê xwe be do çine gomlekî bine gomlekî. Şevê pas mor gomlekî. Bazê vî gundî çend car tata dûtin yanî du cara. Du cara tata. Du cara. Berî ku derkevî tu û wekî dî têtîna av Saat 12 ey do hêta mexeleye do çin do pazî dûşin hindek do mînin hêne ve tona ayolê xwe wayê diyo ê borî do çine ve pazî do dûşin û do hêne mo. Abom behsê wê wî demî bike dema ku hin cehêl Hin zigort, hin kemî pêk ve diçûne ber pazî û we pastîna û jinik ta dine wêrê hink lê kom bûn we çi digot li wêrê? Dawet dikirin wê dikirin ço çê dike da pirovîna ben da pey verin nexwere pirovîna xwe. Belê. We çi stran digotin wî serdemî? Xwedê ma tas. Yanî ew stran di bîra te dema ku we digotîn yan jî bêjin ya yek bîra te bê hêtin. Xwedê hemî ewlî bi xwe dikirin wextê ber bêrê ber ewê dê bi xwe stran gotin bi xwe keyf dikirin ewê dê dikirin. Rojanê Remezan wa rojê xwe çawa diborandin? Kevin. Wextê Remezanê elhamdulillah yanî ku Remezan gelek ayê ye. Remezana gundê Dêrîşkê ku gundê Berwariya ye. Ku bêjin dumahî gundê Berwar ye ji bilî ku bêjin dewrûberê tu yê ew gundê dewrûber ez ê paş behsî wê kem bes bêjin rojan û şevanê di gundê Dêrîşkê çawa bûne we remezana xwe çawa diborand we şevarokê di xwe çawa diborandin? Wellahî şevaroko jî şevaroko vanî do evê dî hebûn do qutin piştî qutanê do fêqî tîno evê dî tîno gûz tîno mewîj tînon. Şeverokê di berê ça bûn nava gundê Dêrêşikê bi xwe bi xwe da. Şeverok? Ey vî gundê bi xwe bi xwe. Şeverokê do çin malen do bêjin sibayî ew dê filan kesî dê qutin. Şeverok wan do çin hemî jinik do çin. Do ew dê qutin. Weharî yê ku du dikir her şevekê dûrayekî bû yan jî her şevekê dûrayekî bû. Heke dexil ew ê dikir bona. Dengbêj di gundî kî bûn wî serdemî de? Jinik hebûn wa. Li bû navê hindekê ji wan a bêje. Mirî. Ev ê çûne mirî. Xwedê kirî. Belê ev ê stran bêje di nava gundê Dêrîşkê de. Bîra te bê bihê. Stranbêj gelek bûn. Suweydo, Sorîyo, Mêmê. Zelam jî po ji rozên mirîn û çûn. Mele. Em behsê dawatê di berê bikin. Bîra te li dawatê di berê tê dima? Wellahî dawatê di berê ya zawq bûn. Zawq bûn. Bele. Xweşiya wan dawata çi bû mo? Ya hingê ew ê dî nedikirin jin ku û zelam û peyva nedikirin. Zelam bi tenê bû. Jin jinik wan jî bi tenê dawa dikir. Jinka cida dikir, zelam cida dikir. Cida dikir. Wa dawatê di xwe li kî ve dikirin? Di nava vî gundî de an bijin dewrûber we dikirin? Na, nav gundî de. Çawa bûn ew dawat çawa bûn? Vay We gelek çawa harî xweş ku bûn. dikir? Gelek sevedî bûn, zaxo bûn, pavedî bûn. Zax bûn. Ah. Bele. Eger bêjin stranbêj dewrûber hatibane gundê Dîrîşkê we çawa pêşwaziya wan hat kir dema ku bi şevê dihatin gundê hewe? Wala şewe nav gundî bi xwe de hebûn. Nav gundî bi xwe de Ah. hebûn. Karwanî hebûye di nava vê re de? Heke şairek hebû neşon Xwedê jê razî neşon ba bo min re strana bêjin. Bo min du strana got bo illah dengê wê şairî diket. Neşon ba. Yani babê te neşiya strana bêjî te. Na Ew neşiya ber babê te bêjin. Yani babê te jî stran bêj bû. Xwedê tu jî hindeka bêjî. Tu jî hindeka dizanî bêjî weke Ne nizan me rastî. Hema hem nizan. Ebe tu nizanî. Ebe. Dara bilbil xeber hate min li sereşkarê Eywax gul bû evîn dara bilbil Bilbil xema qet nak şîne ji gul Bilbil xema qet nak şîne ji gul Lê dotmam lê dotmam wemr û reşim Lê dotmam lê dotmam wemr û reşim Lê dotmam lê dotmam lê dotmam Lê dotmam lê dotmam lê dotmam Delalê evîndara pismamê Zêriyê evîndara pismamê. Xalata Esma çi kara tu dikey? Eva bilûza. Ez ji biçikotî min xwe hîkirî. Dayko min nîşom doy, gûro ez çê dikem, bilûzo. Bes nikebo em neşên çi dikin, wextê me çû. Çend roj pê diçin heta tu bilûzekî çê bikî? Sê roj, çor roj. Bilûzî, gûro, her çî tişte bî. Mirov çêke sê roj, çor roj dê xilas ke. Belê. Ew ewa tu pê çê dike bijin ew rîs e yan jî bijin Heve sofa e? sofa ye, hiriyê ye, heve benkê hiriyê ye. Tu ji kî ve tînî heciya vî? Xwedê me bi xwe dirist bo do eydo teşîko. Te teşîka diba ba. Ha bes ponîka teşîk jî nînin. Belê. Tu vî karî dikey bo xwe yan jî bijin Wala hema bi xwe. bo firotinê an hema bo Na na hema bi xwe, bo eyalê bi xwe. seheta te. Hema bi xwe. Belê. Hebûne di vî gundî de bijin ev kare dikir yan tu tenê? Na na hemî û çê dikir. Belê. Kî geleka zîrek bû dema ku te wê pêk ve çê dikirin? Oh nobê to ne ji bîra min çûn me hemî û pêk ve. Hevaleka te bîra te pê bihêtin? Zekiyo bû, Xelwa bû, xîşka wî Sînem bû gelek. Belê. Heca me bi çekê behsî hindê bike te got ez pê guhorkanê ez ya hatime veguhastin. Ew çawa bû me bi çekê behsî wî serdemî bike? Xwedê ev e pismamê min bû. Dê ca me xîşko îno bû birayê min. Birayê min gotiye ez seke min wek xwe nebît ez nayînim jinê. Gotiye ez ê piçekê nesoxim heke ya biyanî bît gel min naqedînît. Bavê min jî gotiye dê bi te înîn. Dê ca me jî îno. Ez piştî hingê heyamekî ez nebirim. Bavê wî hotenikî me hotenikî me me birê kire dîfî ro da bihê duatê bike gotiye ez nikenoyê min nizam pore nîne nizam çi mesele. Vê ca bavê wî got nedenê. Gotiye ew ê neyê duata xwe bike nike nedenê ew dê kiça ha rezîl ket. Bavê min jî mameyî bû. Ma eke ez nedemê kes nadetê. Got ma ez nedemê xelk naden. Ez jî domê. Ca ku me jî duata xwe kir û me jî nike eyalê hebû. Li wî demî te Abdulkadir Niyasî yan hema? Çom na Niyasî. Mele. Dema ku hinkê pê guhorkanê we dikir, we next dixwast yan we next nedixwast? Na babo nextê çolê. Bele. Next nebû. Heca nextê di berê çawa bûn dema ku bijîn? Nextê di berê hema heke pê guhork nebû 20 zor hûsa donê gela ne donê. 20 ay bûn 25 ay gela gela sal bûn zêdetir nebû. Bes nike ne nike popê guhorko jî hema çi next nebû. Hema tiştay bûyîno bo boş bû neyîno bo hema çi. We bîkê xwe çawa vediguhastin heciyan? Çawa hatine veguhastin? Dema ku bêjin dawet hata bi xwe bi xwe. Ya te Abdulqadir. Yo min em mîsil bûn, em mîsil bûn. Belê mîsil bûn. Belê. Bîra te nahate di vî gundî de dema bîk Belê belê bîro min têt. Ê çawa hatine veguhastin? Me biçekê behsî hindê kir. Jino vî tiyê min hiyayê me bi dewero îno malon wêro hebûn kevrî. Em çûn me dewir birin em lê siyor bûn û me bîk lê siyor kir û me me îno gundî. Belê. Wî demî de we çi stran digotin, we çawa tîna, we Strana kê ez ji ratîna? bîro min nahête hemî stranê digotin gelek. We kê ratîna bîkê dixwe? Hemû me rêk û rêk tîna me bine mala xwe danî. Belê. Û dema bêjin tu pê guhurk yanî tu birî ya dî tirî îna yan jî Me keyek rojekê bû. yo dî me bir bû heyvekê piştî hingê şinî ez birim. Piştî hingê şinî ka tu birî. Belê. Wekî tir hecî hat û jiyana xwe çawa diborînî di nava gundê Dîrîşkê de? Wala baş e elhamdulillah qetît. Belê. Te hevalên mesîhî jî hene di vî gundî de? Ah, wala xemê yarû tê tenê. Yanî hevalek te di gundî de heye? Navê çi ye wan niha tu behs Xemê ye, elmask ye, menîro ye. Belê. Hecî Ankfêlî bêjin lûxetê wa bîne zimanê wan a. Em zanîn bes em pê naxivîn. A yanî hin zanin bes em pê naxivin. Hecî em pêk ve çûne adeyê. Em pêk ve çûne bêrê, em pêk ve çûne odayê, em pêk ve çûn ser ovê ovo Konyo. Belê. Wa bala ve dixul kî ve dikirin? Wala hingê rîbor bûn. To pîça zinçkê çêken û li ser rîbor ol kirin. Bes nikene nike. Wa birine kî rê? Kîş rîbor nêzîkî? Hema ev rîborê gundê. Rîborekê li vêre bes êke. Belê. Xizmaniya hewe nava gundê Dêrîşkê de her nava gundî bi xwe de bîye yan jî bijîn dewrûber hebîne? Hema dewrûberê tayên û nav gundî yê tayên yê doyne bê diyo tawan şiyo yê done hemî erd. Belê. Kîj gundê di berwariya nêzîkî Dêrîşkê ne? Moyê û Konî Moso yo faloya dûrê berbîrê Tirwaniş êk molê nêzîk e. Hecî hat kevin da bêjin her gundekî feqîr hebîne. We çawa bêjin harîkariya feqîr hat kir? Wala yê pê çê bibo do harîkarî wan ket yê pê çi nebo jî. Eger taziyek bo yekî çê biba yan jî bêjin şehyanek bo yekî çê biba we çawa harîkarî dikir? Harîkarî wê ku dikir zot çê dikir bo mala dawetê dibir bo mala behiyê dibir. Her malekê şinikî xwe çê dikir û dibir. Heca bo min behsî hindê bike dema ku şivan hatîn pastîna bêjin ade yanî ku hûn çûne dûrtinê Wel wî demî çi xwarine digel xwe biribû şivana we çil şivana dikir? Me hemî tişt dibirin, me hêk dibirin, me zot lêno dibir, me dobêrî çin tolba şivan û vê lêkiyan kena digero do. Abû min behsê hindê bike heciya. Ka we kîj gerê da we şivan dikir net avê da we av pê da dikir. Wala min bi xwe nekir rastî min şerm dikir bes gele bêriya çûn oflê dikir dikina digero do ofl şivano dikir. Belê wê gavê da çi xweşek bû çêd bû şivana Wala gele xweş bû. Abdulkadir digel te bû li wî demî ew jî. Ne ne. Wayî çi dikir Abdulkadirî? Abdulkadir çûn da tolba kiçkirî. Ê heca me behsê xwarinê berê bike we xwarinê berê we çi çê dikir çi çê nedikir. Xwarinê berê pelof moş çê dikir çi cîsa qelî dikir. Mexsê xeberî tirşik çê dikir û qeliyê hindo xweş bû gelek. Hecî tiştê bo qalî dikir, qalî dikir eno vêca xweş bûn bi tom bûn bi wî têr jê dixwar. Neştiyê dikebûn. Belê. Kîj xwarinî geleka bijin berniyaz bû ku di nava gundê Dîrîşkê de. Of ku birinc pasta jê dikirin, of ku birinc çê dikirin û tirşik çê dikirin bû dawato. Tiştê tu qas çê. Abo me behsê dawata kir dema ku bijîn we xwarin çê dikir, we çawa çê dikir, kî harî we Xwarin dikir. do sê çor jinkê di gundî înin. Zalom jî do li ber destê wan bin sê çorek. Do tişto îne ber destê wan, do jinik jî çêkin. Belê. Çi xwarinek we çê dikir bo dawata? Ema her tirşik çê dikirin. Roja duyê of ku birinc çê dikirin. Û hema wast tirşik û of ku birinc çêtir bo dawata çê dikirin şemiyo. Belê. Xalata Esma bijîn we meşek kiriye we Eh meşk me kirî. Wextê we meşek kir we çi dikir berra we çi digot. Stron gotin. We çi çê dikir spiyatî we çi Me meş çiyo rîn çê dikir. Do rînî xelk kene ser gulûlê xûn. Gulûl çê dikirin do rînî kene ser gulûlê xûn. Yo xweş bû. Belê. Heca te avşirîn çê dikir vêre? Eh, avşirîn jî min çê. Me behsê avşirînkê bike ka avşirînkê çawa çê dikir? Avşirînkê de nûko kelînî Hey indi hestiyo ke ber de kelin. Poşî de şêlmo ke ber, de ne kutil kutilko ke ber, ew avşirîn. Min helqa hebû. Wextê Sadomî totin zêr ji xelkî werdigirtin. Her êkî molekê zêrek. Neqlekê min gihor donê neqla ku dî hotin heloqa min bû. Hema min jî dayê min got dava li xwe ji me vekin. Do çil zalomê me neke. Wane hîngê wasa bû zalomê xelkî digirtin birin vê co min jî doyê. Piştî hîngê çend sola ku Qodrî îno got em te dibêt min jî got em dibêt bo çî min e min jî kira tiblo xwe. Eve şimêje gele şimêje. Pişto ewlid min jî neyno bûn. Ema hero tiblo min çi co jê nokem. Hecat kevin da dema ku bijîn êkî xêzan pêkî nabaye. Wê rojê xirê nethata wî gundî. Na na ne wê rojkê. Hemo bêje heto bir gel netoxit. Gel zalomî netoxit. Boçî gel netoxit heciya? Şerm kir hingê şerm hebû nûke şerm nîne. Hingê şerm şixat kir alemê. O dawatê nûke çane heciya? Dawatê nûke çi dawate nima dawatê çane. Lê çina qoê pinobê kevin jin û mêr tê gelek. Ava qewet so bilbil ko yo rastkoriye yo niye yo cidî de. Demê çê dikeyn di dergiyê çê keyn di bilbilê nîkeyn. Ekor kore mera wa helikop qul pîne ke dir sojin bertove. Bila. Hera sehke kore. Ez hatim van helîka çêkem da bo zivistanê hişik keyn dê ji ber dayika min dayika min neşê dibê tevanî. Ez pêş derkim. Van helîka bilakis yan da hişik bibin. Ev ê çîn da zer bibin hişik bibin ji ber hindê ez hatim wan. Xalata Helîma gundê Dêrişkê dan çawa bêjin xwarinê kurdewarî berhev tên wekî me dîtî ku dema ku te îbrax çêkirîn te hilî kirine binê binê qazankê hin çawa bêjin îbraxa çê dikin gundê Dêrişkê. Ama ê diyo dikene hilîko dikene goştî dikene û kerefse pîvaze kulindin baca reş dikin hemî tişta dikene navda. Belê. Dema ku hinkî pira xwe çê dikin, bêjin hin va tişta het nava gundî de tînin yan jî. Xwedayarî di me xwe ne, em çînî, nûker me ne diristin bes berî piştî heyamekê dî hemî tişt yê me bi xwe ye. Belgê di kelem yê di me bi xwe ne, beqlê me bi xwe ye, kelem yê me, mêwê di me bi xwe ne, hemî tişt yê di me ne. Belê. Bo min wa pêk hata bêje ku ev tiştê te kirine di nava bêjin dan hêrkê ey pira xwe de. Cî birincî. Belê. Hema min pîvaza kirî nav da, bacan min in kirî nav da, keres min in kirî nav da, derman min dikînî leymûn, disxê, heta mata hemî tişt min kirî nav da. Ev tişt e. Belê. Xaleta Helîma bara pitir bêjin di malê de xwesta wan a ser çi ye? Yan jî ser îbraxê dibêjin beqlî ye yan yê kelemî ye yan jî yê belgî Xwe dê ser ew diya mirivî yanî ka însan zewqê wî ser çi ye. Bes axlebe vê bihara Mêw gelek, mêw gelek xweş e. Em mêwa pitir çêdikin. Yek mêwa. Belê. Û boçî te hilî kirine bi binê qazanê? Xwe di hema di bin hilî tirş in xweş in nan. Di hema ez çêdikim. Belê. Ero. Wekî ter bijin mal heş îpraxê te dikin yan îpraxê te we bijin berniyas in? Belê. Hemî heş dikin. Em hilîka dikeyne nav da tameka tirş e ya tebîî ye. Û piştîngê kerevsê dikeyne beqle û tiştê tosan dikeyne nav da. Kulin dikin, baca reş dikin, beqle, kelem in, filfil in, hema hemî tişta em dikîn ew yê di me bi xwe axlebet yê di me ne. Bes vê fetrê me nîn em firê dikeyne kanî masê van tişta. Me nîn li vêre. Heke tişt yê me bi xwe ye, belgê me ye hewşê bi xwe ye, beqliyê me bi xwe ye, hemî tişt yê di me bi xwe ne. Çend pêçîtin heta bijin îbraxê te we dikelin? Xwedê zîka, heke em meriv du bît zîtir pa çêdibît. Heke em êk bîn dilê xwe em çêdikin. Ateş. Hing ser agirî çêdikin yan jî bijîn ser xazê Xwedê çêdikin? ser tabaxê. Belê kîj xweştir e bara bitir? Xwedê e ku agirê xweştir e bes qovê govê kes hemî kes neşê. Yê di berê tiştê xesiya ma ser agirî çêdikirin. Bes yê di gavê em ser tabaxê çêdikin. Belê. Bo me behsê hindê bike ku dibijin îprax gelek mijîlahî ne. Erê bi Xwedê gelek mijîlahî ne. Ji hemî zada bi mijîlahî kirin. Boçî tu mijîlayî ne gelek? Xwedê pa gere tişta dikene nav de. Ne ji tî zadê dî hema birince dê govê ke qazanê danî hêrê. Bes yê dî eva em gere dimînine pê ve. Xelkê dîrîşkê baravtir heş îpraxê çawa diketin? Yê di belgê di mêwa, yê di îpraxê. Yê di mêwa çêdikin, kelemê şîn çêdikin, nûkeha ve kelemê şînê em çêdikin. Şîniyê çêbû ji ne spî bû hat keleme yê şîne nûke. Eve dê heye heta payîzê şinî ku min ê spî nûke wextê wî ye ê şîne û gel beqlî û belgê dinê û. Ê xaleta Helîmo me behsî wan gij û giya bike ku ev ê li çiyan gundê Dêrêşkê li devera Berwarî ya çêdibin. Di serê biharê hema gîrisk çêdibît, kîsmos çêdibît em çînê, piştî hingê kengir çêdibin em çîn tînî em çîne van giya. Piştî hingê bihar ve min edî belg çêdibin û ev tişta diweste. Vîriske û kengirin û koriye û. Hin çi li va giya dikin ku ew giyayan tînin di nava vî çiyayê de şînin? Hindeka em hişk dikin, hindeka jî em dikeyne di micemî dê de. Çi giyayeke li vî çiyayê marûf e ku bara bi te biçine? Hemî giyayê tên, kengirê tên, rêvasê tên, kevlepîra hey, hemî tiştê tên, koriya hey, soryaza hey. Ev tiştê te. Dema hink vî giya tînin hink bes bo rojekê bi tenê tergirin yan têrin bo zivistanê? Em bo zivistanê. A bo min behsê hindê bike ku hin çawa wî giyayê tînin hin çawa zer dikin hin çawa kariyê zer dikin me behsê hindê bikin. Kariyê hema dê înî hîr keyn û dê danîne ser tab dê zer keyn dê keyne zarfa keyne micemî dê û hindek jî hîr dikin dane ber tavê hişk dikin û radikin. Her êk yanî dîf ew dê xwe radiket. Kengîra jî her wisa em zer dikin keyne di micemî dê de. Soryazê hemî giya hema malê dikin. Ew giya di biharê. Û me behsê soryazê bike dema ku hûn dikene ber birinca. Soryazê hema dê ji çiya înin em hîr dikin, dikene ber birinca bi xwe. Hindekî tên dikene ber savara jî. Dikene ber birinca ya mayî jî em xwe dikene em cem dê de bo zivistanê. Hem tenê tu bi tenê çiya giya yan jî bijin digel te Ne wala ez gel zalamê xwe çim an gel xesiyê xwe ana ez çi bi tenê naçime. Li vî çiya dema ku hûn çine bijîn tirs ser hewe nîne ku dema hûn çine giya. Bera tirsa he. Bes bo em em qewî naçin. Em wextê giya wa em çîn wekî dî em qewî naçin ji ber teyarê tirk. Dibêjin her çiyayekê li gundê di Berwariya newekê giya lê çêbîtin. Li çiyayê tewe baraftir bêjin soryaze, hindirişe, stirke, giya li vêre çêdibin. Kîj giyayê marûf e ku dibêjin li dêrêşkê de ku dema hind înin bixwe. Xwedê dî hemî giya tên soryaze, rêvas e, ewan tişta tên. Girikê nîskê bilind el mi çûbanî. Xem li gor rewşika xwe girê daye. Xwîsarê berfreşa şikê spî serê xwe wêranî bî. Kurik dibêje keçke hey mala te xirab e. Çavên te ji xwe reş û beleng in hay ay. Ma çi hewce kelê sibhanî bî xemik talan e be hey le min o hey. Ez ê here kola mîra ketim heta nîvî. Her du pêk ve yanî wekû du oyî. Çi bû? Mala? Baş e rehmetî baş e. Erzan tî çakujin. Miro. Barazı zîreken. Xwe ne hekoy bên xwe nafire gireke û do. Hayır bêre. Na na wer nekir. Ez pemar çina ser doyî lo. Benim ama ben bir sakı da گوهاج حامی رهاج موسی ران کلا دشت ما یا بو که بگه میسلی را خوش میرو رابه دفا هوانه بگرینه تالانی برازا داخسن سر قوچه دجرینه نمینه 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 آخ نمینم الى برازا بهواره. حامي موسى روی دکه بکیفیه بری خود ده قاله و جنگیه. شاره گازی گر گو قلحونگی بنی قاو گرو ده توی رابع الى برازا بجبینه حچی گاوا سر میدان ساره حامی. مام جمیل اک جه براین مسیحی الگوندê Dêrişê. Dêrişê ku ser bi devera Berwariya ve Berwarî bala ve. Bala. Pêk ve jiyana hewa di navbena birayek Musulman çawa bûye dikevin da di nava gundê gundî de. Wallah hindî bîra min têt û bab û bapîra jî hemî pêk ve bên Musulman û Mesîhî fela çi ferqî nebû. Gelek car ez çûma ez ê çûma li gundê Musulman ez ê nivîstê min lê li gel wan ew ê tatî nema çûne zozana çûne gel pasî pêk ve wekû birayê têk bin. Bes ev çû dêrê û ev çû mizgeftê. Ya dî çi ferq nebû yanî. Tu wek mamostayekê gundê Dêrişkê Dêrişkê bare. Dema ku li ser dewrê te dema tu mamosta di nava vî gundî de çawa biya û nûke çawa biya? Berî bi me te gelek îlaqatê me yanî her gundek bûn yanî çi ferq nebû ma beyna me. Hindî fala fala Kurdiye taxivin hindî Kurdî jî falanî zanin hema falanî jî taxiftin. Gundê Dêrikê teqrîben Bosilman 20 mal te hebîn, Fala jî teqrîben 20 mal te hebîn. Û heta heftiyê, heta salê heftiyê. Çi cara bû mişkîle çênebîne Mişkîle na na. Berî berî hingê îhtîmala sera pazî sera evê dî dilê wan bes ne têlan dilê wan mînî. Yanî mişkîleke vî zî zî hel kirin yanî îlaqetê wan gelek baş bî. Kenîsa gundê Dêrîşkê li kevin de kî Nebû nebû li gundê Dêrîşkê nebû û came hebû li gundê Bisilmana ew jî kêm bûn hingê bi heftiyê heta xutbe jî nethate kirinê. Û dikevin de bijîn matran Nef em çûne Kanî Masê, dêra Kanî Masê bela. Qeşe Şemo bû, qeşe Dawid bû, qeşe Xoşaba bî gelek qeşe. Çend malê Mesîhiya gundê Dîrîşkê hebûne? Teqrîben 20 mal te hebîn. Û niha çend in? Nuka kêm bîne, nuka hemî piştî rabîn û çûne xware û hindekê zevirîn û hindekê terhîl bîn. Yê kêm bîn nuka hemî 10 mal tên. Bo me behsa xwe bike tu sala çendê li vî gundî mamosta bûyî? Ez ê sala 73 ez ê hatîm, 72 ez ê hatîm, ez ê çûme Bêduhê. Medreset Bêduhê. Salekê ez ê li wêrê bîm. Ji vêr ez çûme saet û nîv heta medrese Bêduhê. Piya. Ne befr û baran çi sal hingê gelek befr û baran jî hebîn. Û me du dewam kir. Du dewam me li wêrê kir. Yên ez çûme tarî hêşte li vêrê ez hatim dinya tarî. Û piştî hingê ez ê neqil bîm hatî Kanî Masê û çend sal mudîrê medresê Kanî Masê bîm. Heta 83 ez ê çûma Duhokê û li Duhokê jî gelek medaris ez ê lê geram ez ê çî. Bo me behsê dawetên berê bike yên birayê Mesîhî û dema ku li gundê Dîrîşkê hatine kirin, çawa Misirmanan nav de beşdarî kir, çawa beşdarî nav şeyanê te de dikir? Hemî pêk ve bûn yanî hemî çûna. Yanî ew ê diyekî dê bê me te carekî Hecî Hesen bine taxê me. Daweta ku rayî bû hatin da da çine seraşê, serşiyê de çine rûbarî. Zavet birine rûbarî. Serê şiştine. Pîviya wan bû heta cemaetê Îtfala jî karê xwe kirin û ew ê dî û kulaf û ew dî û ne derketin. Heta ew jî çûne wêrê û pêk ve çûn. Û yê Îtfala jî her pêk ve. Çûne gundekî jinekê tînin pêk ve bîn. Dawetê teweyên birayên Mesîhî dikevin da çawa bîne di nava gundê Dîrîşkê de yê tu ew xwe bi xwe. Yê tu ma. We çawa bî gibe diguhastin, we zavat bire kî ve we serî wî dişîşt. Zavat bine ser evê diye şîştin û çûne mala bîkê êvarê û piştî yê spêdê da bîkê jî înin îne mala zavayê û dewe sê roje her Dawetekî sê roje dawet û şayan bîn. Ew dema ew dema we zavat bire ser kanîkan, ser rîbarî we serî wî şîşt. Li wêrê we çi strand gotin? Strand gotin. Çi bîr hatinek bîra te heye li wî demî de hevalekî te bî te zava? Wellahî. An daweta te bi xwe bi xwe? Yanî hemî tu van ku ew ê dî û biçîk hebûn şair strand gotin ew ê dî. Welo ez çi stranê nizanim. Stranbêj hebîne stranbêjê Mesîhî di nava gundê Dîrîşkê de? Hebûn hebûn şa hebûn Yaqû yanî teqrîben li mintiqê wek wî nebûn û kurê wî ew raha hema malekî şaira bûn hema yê hinde yanî histran digotin hemî Kurdistanê ne şanosa histrana a şair bûn yanî histran got bîn. Dema ku bijîn pas tata avdanê hink û birayên Misirman pêk ve çûn. Pasê me gelek bûn. Pasa hemî gelek bûn çûna. Êk şan mala me bû me pas hebûn mamê min gel gel wan bû heme çûne kûze û tatine zozana û tatine gundî û pêk ve bîn. Hema pêk ve bûn mamê min babê her pêk ve bûn. Heta 20 sal hema pêk ve pasê Pasê Çi bîrhatinek te heye digel birayekî Misliman di nava gundê Dîrîşkê de an kî ji hevalê te ye nêzî bara Walla te? hevalêt min hemî yenî teqrîben. Ez nuka li gundê Dêrîşkê ne nuka berî nuka çunku hîngê ez li vêrê nuka em çêne xwarê û û ew cemaetê gel ma ew jî neman herêk belav bûn hindekî nemayne û hevalêt min Seydo Tahir bû Hemîd bû cemaetêt ma yenî Bîram tête ku eyda hewa bû illa firavînê dilnik mala Seîdê xwîn. Mala Hemîdî dayika îpraxê çêkirin em li wêrê dixwar. Seydo Tahir û Simayîl û gundî hemî. Em wekû birayê têk bîn. Medresê jî em pêk ve çûn heme ji biçîkatî em pêk ve çûne medresê dihatîn kur û kiç û hemî. Xwarinê tewa û birayê misilman jî nêzîkî hev in. Xwarin? Bele. Xwarin her nefsê xwarin. Ez pisyareka dî arastê te bikem Mam Cemîl, boçî piraniya cejnê te Mesîhiya bijîn seropêka an paça bi kar tînin? Paça. Cejna Hezreta Mesîh. Dişim me piçekê bas li wê cejnê jî Bahsê. Di nava vî gundî de ka berê ka çav cejnet hate kirin di nava vî gundî de? Ha cejn me me du cejnet mezin ê ten eydet mezin. Û ya dî ayd yê ew ê dî yê serê salê ye û aydê mezin e û ayda biçîk e yê mewlidin Seyd el Mesîh û em çûne piye gelek cara em ê çûne şevê nîne em ê çûne dêrê weda nexweş gelek cara û emin û îstîxbarat em ê çûne ji vêre heta vêre. Mam Cemîl, Bijin muxber ya Mesîhî ya li gundê Dîrîşkê heye? Muxberî heye bele. Lê mirin hebûn, muxber jî hebû. Bes muxberê fala miriyê fala dibene dêrê, ji dêrê dibene muxberê. Li hemî erda muxber nizîka dêrê ye. Bes me dêr nebûn, vêce muxberê me serê milê muqabile Kanîmasê, muqabile dêra Kanîmasê. Dêra me li wêrê ye. Yanî muxberê tewe divê di nêzîkî dêrê kenîsê bin. Nizîka kenîsê bît. Nizîka dêrê bin. Çimku miriya dibene dêrê û şwêrê dibene muxberê nizîk in yanî. Yanî muxber jî tabiê dêrê ne yanî wisa. Wica muxberê me li wêrê ye muqabile dêrê muqabile kanî masê serê milê. Û nuke jî li wêrê ye û me yê pejan kirî û hekêk mir mir bû li bara nav gundê ra nu gundê Musulman û dabena yanî ser mila danin ke tirimbêl jî nebîn. Ser mila didana ser mila bena muxberê. Û fala Musulman hemî pêk ve çine ser ziyareta û ew dî. Ez pisyareka diyar ez te bikem Mamosta Cemîl. Mesîhî berî ki li vî gundî bûn yan jî Musulman berî ki li vî gundî bûn? Wî ez çi bême te yanî fikra min Mesîhî çimkû Mesîhî ji mêj e berî ew dî Yanî Mesîh berî Îslam in. Wêca Îslam piştî gê tatên wesa diyar e de me naza. Bes ew nezam ew tarîxekî kevin e. Mamosta Cemîl tu yê ji mamostayên gundê Dîrîşkê ku te dewam kiriye bijîn tevaya dibistanên ku dewrûberên gundê Dîrîşkê çi xwendkarek be destê te bijîn rabiye biye mamosta yan jî biye muhendis yan jî biye doktor. Walla walla gelek gelek êteyn gelek êteyn doxtor û muhendis û edî. Êk ji wan êk ji wan Muwefeq Muwefeq Qasim. Muwefeq Mela Qasim. Nuka emîd kulliyet zîraaya li Duhokê. Talebê min bû. Û birayê wî talebê min bû. Xweşkê wî talebê min bû. Yanî gundî hemî çend çûne medresê hemî ber destê min nêçûn. Ew dema kak Neman. Neman biçîktir bû. Xwendkarê te te çi bîr hatin gel hebûn. Neman biçîktir bû na. Biçîk bû. Sefa yekê bû. Wisa ez ê li vêre piştî hingê ez ê neqil bîm ez ê çi. Te çi bîr hatin gel hebûna te car car digot ew hanin mala mamoste. Em piçekê seydan de cem tê şondîn. Ne ku wisa nebû yê di gundî yê di gundî yanî ew ê diya xwe wacibê xwe bi cih netîna. Eltîzama bi dewamê nekirin. Önce lazim piçek Em tirsan Zabt û tecdîd hebî li medresê heku bê zabit bît yanî dibîte hose dibîte fewda. Hingê wextê me mamoste xwe dîtin em tiravîn me çênebû me mamosta dîtbûna wan mamosta min erdekî dîtbûn em tiravîn me xwe vedişart wextê me dît ev mamoste got em şûn erdekî re me xwe vedişart ji ber mamosta. Bi zemanê we bi zemanê me me ferraş me dît me xwe veşart. Ferraş jî ji ferraş jî me tirsiya bi zemanê me. Seyda ez dimayî pisyar arasteyê te bikem. Piraniya gunda bijiniyê çûl bîn, xelkî bijiniyê derbe derbe bûn. Pira bara bitir bijin birayê mesîhî xirê ji derveyê welatê. Tu wek mamostayek te li ber nîna rojekê tu jî biçî an biçiya bajêra qesta bajêra key. Yan bo te her vî gundî xweş e û gel Ez ne li vê gundî û li Duhokê jî bûm min ji hemî xweştir e. Hekus Duhokê ez derketim ji firê heta serê firê. Hemî niyasin û hemî mirovêt me ne û hemî çawanî û çawanî ev li kîrê dinyayê ye li çar de nîne. Xecokê bila bila ho yeman xecê yeman delalê Xecokê bila bila ho yeman dilê can Evînî ji her du dila ho yeman xecê yeman delalê Evînî ji her du dila ho yeman dilê can. Belê bîneran awa we ji bînerî bo kirî dîmenên gundê Dîrîşîne ser bi qeza Kanî Mase ku ev gunde gundê Berwarî Bala ye hevsinor e li gel Turka û Herîsan li Iraqê. Bi vî açandê ku em şerma xizmeta bîneriya hewên hêja xweştevî kiribîtin di nava vî gundî de. Ji van bimînin lê gundekî tiro, cihekî tir tawî demî xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî.